Em vê carê jî hatine Dêrsimê, Pülümürê û Zozana Ferat Çayirê. Em hatine dîsa zozanekê, em ê dîsa vê beşa xwe de zozana we bidine nasîn. Zozana Ferat Çayirê qedera 40 kîlometre Pülümürê dûr e. Em rêyeke pir zehmet, dêr û têr û tijî em hatin. Niha em ê bikevine nav zozana, em ê kesan re biaxivin. Jiyana wan ser jiyana wan ser zozana wan re piçikekî axaftin bikin, pişt re jî em ê dîmenên xweşik raye we. Belê hevalno em bernama me ger û geş zozana didome niha dîsa me gotibû em zozana Ferat Çayirê ne na hevalek be me ye piçikekî em ê ser zozana wî re biaxivin kekê em pêşiyê te nas bikin pişt re jî tu dikarî piçikekî behsa zozana jiyana zozana me re bikî. Navê min Sidiq e em li Pêrtege qeza Tuncêliyê qeza Dêrsimê hene Dêrsimê gundê Tênigê ne. Em işte bar hatim ev re kiralamiş kir. İşte va ciye ku em lê özel mülkiyet e hêlek jî ya dewletê. Ha em ev re kiralamiş kir. Em hatim sê man işte em sê man sê man nîvan li vir bin. Ha em işte. Kîngê hatin hûn ê kîngê biçin? Em ê wele li yekê Haziranê em hatin. Herhalde yekê erê hêkê Haziranê em hatin vira. Em ê işte sê meh û nîvan li vira biskirin herin. Pekî hûn li vir çi xwedî dikin? Zozana çi kê we heye? Pez xwedî dikin işte va küçük baş yanî va pezê qereqaş ak qereman dibin. Em jî peza xwedî dikin. İşte li vira penîrê wê dikin. Li vira penîr didin man. Çend pezê we heye? Çiqas şîr didin? Şîrê xwe çi dikin? Kîloya wan çi ye? Pez ê wir işte değişir değişiyor. Mesela 400 pez, 300 pez, 200 pez, 700 pez. İşte viya didoşin. Mesela diyelim ki merik berî 400 pez didoşi. 400 pez didoşi. 100 kilo penîr derdikeve. 120 kilo penîr derdikeve. İşte bir penîr dibidin mandırecen. Ama tu bêgo karşılığını alamıyoruz. Em hem berê wî nagirin yanî. Kilo penîr çi dine mandırecen? Kilo penîr bi şeşan difiroşin. Şeşan. Bi şeşan difiroşin. Berxek em xwedî dikin a aylığa şivanan didin, îcar didin, erebe didin yanî dinya mesref dikin. Berxek 200 kaxit. Ha miyek 300 kaxit. Ez barim mî jî erzan e ne wisa? Tabii mî jî erzan e yanî na mî ek bi car de yanî dizarin de mî jî erzan e. Yani hemberê em hemberê emekên karşına alamıyoruz. Peki jiyana zozana çawa ye? Yani piçikekî me re behsa wî bike ji ber ku niha ciyekî xweş de ne jî zozana ciyekî xweş de ye. Lê serma heye hûn E tabii yani germayî çê dibe yan baran wexta bibare hûn çi dikin? İşte te çadırê me çadırê me yani mezbûtin. Mesela vay branda ya vay İşte çadır ew gina baranê bernadin. Ew çadırın baranê bernadin em me sobe tandır da datînin kava ku sar bû. E tabi iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Yani cî aliyê wî xweş, aliyê wî ne baş çi ne wan piçkê Aliyê xwe xweş yani vira hûnik e. Vira yani pezê me li memleket nabe. Ava memleket kêm e, av tune ye. bûne jin zêdehî pez didoşin û niha du heb mêr hatine kêleka hev û pez didoşin ev tiştekî baş e. Hêla me şewaxan mêr zêde didoşin. Pîrek jî wexta mer mer tune bû mer kem bû se pîrek jî me re yardım dikin. Peki pezek royê çend kîlo şîr dide, çend pezê we heye, hûn çiqa şîr peza didoşin, tiştekî behsa me re bike. İşte şîr niha kîloyî ne belî ye ya penîr bese penîr em zanin ama penîr te firoşin şîr nizanin çend kîlo şîr dide em yê nizanin. Yani peynir zanin. Tu royê çend peza didoşî wisa? Em rûyê işte o 200 pez de doşin. 200 heb de doşin. 200 heb. Sê heb ne wisa sê kesin? Em sê kesin işte 200 heb de doşin. Baş em tükek te ji binasin. Navê min Harun. Tu çi dikî xêncî pez do doşanê tu çi dikî? Ez pez xwe de doşim. Zozana doşanê şûndatir çi dikî axirê? Çi ber peza? Va mesleğim me çiftçiliği em hayvancılıkla uğraşmışlar ben. İşte wekî nû ye. Sê meha tên li vir disekinin ez bawerim. Ferman işte em tenê zozan. Piştra şîrê we dibe penêr û penêr dine mandraciya ne wisa? O birê me va ma ayrı ye. He hûn birayê hevdu ne. Em birê hevin va ji me ayrı ye. Ew ku ye? Aj bir zozan e işte pezê me ji tel heve. Şîrê wî peynirê wî ayrı. İşte Nasênin ev na? Mekdum edî şunda jî em her memleket. Em ê vira barkin her memleket. Zaten Pülümürê têne ne wisa? He kilometre ten. Her sal têne vir ana? Ma her sal ne vira. Em sal hatin vira. Çar salan berbi em sal vira vira bû. Belê hevalno bernama me ger û geş didome. Em niha dîsa konekî de ne. Ji ber ku hewa derva pir ba heye em nikarin deng baş bigirin em hatin ketin kon. Em ê hevalê me yê Nacî, dayika me Xatûn û hevalê me yê Harûn em ê pişkeyek wan re sohbet bikin. Li vir jî Berat eva Eren bû ez bawerim ne wisa Eren û Berat jî cem e ne. Em dixwazin Nacî dest pê bikin. Nacî tu dikarî pişkeyek behsa xwe me re bikî? Me hêca dît te pez didoşî doşandin jî dikir. Erê. Berê jina didoşat pez niha jî mêr didoşin qey. Wala li me mer didoşin li me hem mer didoşin hem jin didoşin yani qarışık tevevê. Ê baş e alîkariya hevdu dikin. Piçkekî dayika xatûna xeber din dayê tu çi dikî qe tu em te nas bikin tu behsa xwe me re bike behsa zozana me re bike behsa zehmetî û xweşiyê zozana me re bike. Tenê çi ye îşte tenê zozane pez tadoşinî penîr takinî a îşte tanî mandire îşte kora xwe takinî. Piçkekî zehmetiyê zozana çi ne axirî hûn axe ê behsa wan bike. Îşte penîr takinî a dê takinî maya lamîş takinî çûp takinî tadinî. Pekî mêr aliyê we dikin qe yan her tiştî jin dikin vira xwarin xwarinê pez doşandinê û penêr firotanê. Îşte vira takinî tulum takinî ta firoşinî nîn ta pêjinî. Hûn nonê xwe ça çêdikin ser sêlê çêdikin li vir an? Ara tabinî îşte va takinî ta pêjinî war takinî. Hewa sar e ceyran tune tengasiya avê heye hûn. Sobe nandiriye. Sobe de ta pêjinî. Çawa gam jî la dar la û cix ta pêjinî. Hûn xwarin marina xwe ser sobê yan ser kuçik miçika çêdikin? Ser sobe de îşte war takinî. Peki aliyê wî xweş çi ne? Aliyê zozana xweş? Xweş e, xweş e, hewa xwe xweş e, raketina xwe xweş e, xweş e. Ava xwe xweş e, ça xwe xweş e, Baş e. Yemagê xwe xweş e. Xwarina tu çê dikî malê de? Yemek mêmeka tu çê dikî? Yemek tu çê dikî? Çê dakim bûk jî çê daka. Bûkê te hene? Çend bûkê te hene? Yek. Neviyê te hene? Torunê te hene? Torunê min vay. Ev toruna te? Ê baş e Xwedê bihêle. Harûn piçikekî tu behs bike me re. Wele pirs ka jî cewab cewab. Yanî behsa xwe û behsa zozana, behsa jiyana zozana, xêncî wî hûn gund çi dikin wexta hûn çine gund vir di vir diz vir. Zivistana em pez xwedî dikin, alif didin pez koyê cê dadin pez. Çiftçiliğe uğraşmış em yani wekî no. Em tenê zozanan sê çar man zozanan dimînin, pez didoşin, pez dibirin. Berx jî hene, tenê cem berxan jî. Pênir difiroşinê wekî no. Peki hûn wexta zozana diçin gund, gund çi dikin axirî? Tu di gund dimînî yan diçî cihê mî din dixebitî yan ji gund xebatê te çi ne? Tim vî îşe re uğraşmış tebin. Hayvancılığa uğraşmış tebin. Pezê me îşte pezê re uğraşmış tebin. Wekî din meslekê me tune. Gundê we çend mal in? Wele dora 30 mal heye. Peki her sê mî mal jî dertêne zozana yan tenê hûn dertên? Giş ê ku pezê wî heye tenê zozanan, gunda nabînin. Giş ne navre heme henek herne zozane Erzurumê, işte zozane Erzincanê, Sivasê bela dibin. Peki xêncî ew ê yanî çûyîna ber pez û şîr dotin falan xêncî wî zemanê we çê dibe hûn wan zemanê xwe yê vala de çi dikin li vir? Zemanê me tew tune ye. Em zeman nabînin. Wala. Mesela şiv mesela şevê çûyî cem pez heyê êvar radikevin wekî no yanî zemanê me tune ye. Xêncî yanî zemanê me de tune ye. Zêde namîne zemanê. Nacî pekî hûn Tu şev jî çine ber pez yan? Şeve ez diçim ber pez. Heya sibe wer tim. Şev nêzî van dera cihekî ber pez in yan diçine cihekî din? Tim tim ra em vir dan tim tim. Atanım wan ji ra naşta wan ev wan işte vir. Peki van dera gur mir hene dikevne nav pez yan tiştên din hene we aciz dikin? Wala her tiştî Ça diparêzin pezê xwe li vir? Wala kuçikê me hene, silahê me hene. İşte wergiş. Kele kele me tabi pez tim tim yani ev me ser kele dayı. Yani êvarê gerek hûn pez biparêzin ne wisa yoksa zehmet e. Em heya ziber ranekevin. Gur mir têne van dereyan e. Ji ber ku van dere ji serma ye, berf heye, mij heye ez barim gur Gur jî te, her jî te. Her çî heye. Her çî heye erê. Her tişkî di vira heye. Gera me zozana ger û geş didome niha Fatîh Cemê em ê piçikekî Fatîh re sohbet bikin. Fatîh merheba ji te re. Merhaba. Tu çi dikî vir Fatîh? Rind im. Rind î. Pekî tu çi dikî li vir? Evro fexalî xwe re terma cem pês sibe. İşte. Sibê zû çenda da radibî, çend pez hene, çend saeta diçine ber pez? Tern pez tojom terma lince sê saetan li halince temînim teme mal. Tê tê mal. Pekî pişt re pez didoşî tu, tu alîkariya wan dikî, çi dikî axirî? Pez nadoşim, ereda sireda didoşim la para. Pir jî nadoşim. Pekî xêncî çûyîna ber pês tu çi dikî vir? Qe gok heye hûn topê dileyîzin, heval mevalê te hene, hûn çi dikin axirî? Roja we ça derbas dibe li vir? Na, pa top nalîzinê, hevala min jî tunin lavra. Tunin? Erê. Çima? İşte tune. He. Ji bo tu pekî lîstik mîstikî we qe tune ne? Hûn çi dilîzin li vir zozana qe? Zarok. Hûn zarok hev dicivin çi dilîzin ha rav? Hiç oyun oynayık, top oynayık, pa top talizinê. Top dilîzin. Erê. He. Tu xweş topê dilîzî ya na? Erê. Kekê Riza tu piçikekî behsa Ferat Çayirî, Zozanê Ferat Çayirî û jiyana xwe me re bike. Pêşî em te nas bikin, tu kê yî, çi dikî, pişt re jî em ser Zozan e û ser te em piçikekî sohbet bikin. Wala navê min Riza ye. Ez bi me re şax dibêne. Goçeberiyê me şax e. Ta şêş sene 1962 em goçeberiyê dikinê. Goçeberiyê dikinê va yaylana, yaylê Dêrsim. Feqet Rin bû berê zemanê me berênî pir rin bû pir delal bû em bi şêniyê ra bi milet ra miletê. Miletê Zozan gundê xwe îsanê xwe pir rind bû, pir delal bû. Li va dönemê Kenan Evren li 12 Eylülê baskı kir milet kulî li gundê xwe va gundê Dêrsim kulî pital bû, îşkence kir. Milet xaniyê xwe terk kir li cî milet top dikirin. Esker zompet dikir, jin mêr didane hember ev tazî dikirin, zompet dikirin, milet xaniyê xwe kulî li cîştin, canê xwe xilas kirin. Dema 12 Eylülê de yani 12 Eylülê de ne wisa? 12 Eylülê dönema Kenan Evren pir îşkence bi me kir. Me em em sê çar meha bûnê li çiyê bûnê tabi gundê me li dibûn. Em nêtêrin warinê gundan li çiyê jî li me heqeret dikir, em îşkence dikir, li me têxi zavzê çê me cîger lê qelaştibû. Dönemê Tansu Çillerê ji kulî bombe kirin va çiyana. Em li ber bomban bazê me nêçe seqet suqet bûn, bombe kirine herdê. Ya bazê me kulî ber bomban ket seqet bû. Milet bîle ber bomban diket yani. Halen jî da bombe hene li herdê pirin bombe. Yani Tansu Çillerê e, mala e, orkir va yaylê me Dêrsim çiyayê me Dêrsim kulî me terkî sela bû 93'ê dam nekan newarnê çiyê me girt. Hiç qedexe kirin, yasax kirin ne wisa wê demê? Yasax kir, yasax kir em me pezê xwe di çolê de me nekanî xwedî kinê me pezê xwe firût em di çolê de mane em danê girî sebe zozanê me meraq kir min çûte qatirê min çêbû Min vir li bargê kurmeşan sêb kirin. Em kelegirî bûm. İşte ma mala me yani em perşan kirinî. Ondan sonra tekrar müsaade da tadnê çi yani erzak netidan me, me ard netidan me birçî timanê yani me Me pir pir zorluk kişand. Tatnê çi em bê nan timanê bê bê erzaq timanê netîşt. Axirî ondan sonra bomba dikir. Pirê da diçûnê pezê me bernatidan kamyonan êgle dikirin 24 saatan sêriyana peza tundir hundir araban da tima pez telaf dibû em bernatidanê. İşte pê ve ve çile pir kişand. Leme kir biye pirskege Nalê xistinege Moya te xwîna surege oy Lo lo biro çiya be şewtege Ala serê çiyege oy Hewa zafirige. Tu dikarî me re ji bo Zozana çi bêjî? Zozan çawa in? Ji bo ji bo te Zozan çawa in? Tu çend sal e tê Zozana? Zozan ez da qiçik bûme ha qesme li Zozanan min heta niha qiçik bûme înî. Her sal tê. Ez her timê tême çiyan ez çiyan hez dikim li Zozanan hez dikim arekê em xwarinê xilas kirin. Wê wextê zulm kir li me, li me xistin, em kirinê qereqolan, tîmanê, birçîmanê. Pir zulm li me kirin yanî wê wextê. Wê wextê li me zulm pir bû. Hema qet ji bîr nakim. Ez heta ku xweş im ji bîr nakim. Ew zulma ku dewletê me kir tu bîr nakî? Qet bîr nakim. Kî ji bîr dike se bîr ke. Ez qet ji bîr nakim. Heta ku xweş im ez qet vê riya jî tajûm qet ji bîr jî nakim. Îsterse bila min îro bikujin. Ez ji bîr nakim. Zulm li me pir kirin. Ew zulmana qe li bîrê min narin. Eskeriyê zarê me têxist, gencan têxistin, îşkence dikirin. Neler bi ser me de anîne der. Zarê hevek bant digirtin dikutan seba wan bantana em xwarinî. Li me têxistin. Li jinan jî têxistin. Tek li camêran nêtêxistin. Wan îkiya ellê şivetire li canê me xwarin. Heman. No hebekî rind e îsal du sal naxir ku sê sal hebekî rind e. Di kulî bi tal bûn, kulî zav zêçê me qel kulî terkî sala bû çû. Em pesrate zorê xwe manî. Kulî terkî sala kir. Yê ku li kulî li unîversîtê bû, yê ku li lîseyê bû kulî terkî sala bû li ber îşkencê wana. Kulî çû. Bes e. Van dera terikandin çûn ne? Terikandin vira jî diyê me jî her derek Tuncêlî xwar xilas kir. A ku 38 ê kirin. Wek komkujiya Dêrsimê 38 a. Herê. Peki dayê tu yê ku kesên ku çûne Îstenbolê, Enqerê, bajarên Tirka tu wan re dibêjî bira werine ser axa xwe, werine Lê gunda, nabê werine me qayîlim zozana. karim zariyê min bila ez qayîlim qay zariyê min du lawikê min in min nehiştiye kerine derin li ba min in. Tu dibê bira vira ser axa xwe bijî Ser ne? axê xwe be bila tî bin birçî bin li vatanê xwe bin vatanê xelkê xerîbiyê em xwarinê xilas kirin. Gomala tansîçilerê bişewite lo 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 wemo ja çan kirin wemo ja keriyê pezan kirin wemo ja goçeriyê kirin Gomino çute qatire xwe la kurmeşan barge kurmeşana şewtî da ez çima esêb kirin Golo lo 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 va derdo ajî bin robe lo û qurba en çima ajî bin robe Wemo ja memlekete Kurdistanê la zozanê Kurdistan aşîre enemo terkî sala kirin Gawemo enemo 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 Me bihîst dengê kekê Riza xweş e. Digot tu strana dibêjî, tu kulama dibêjî. Şekakî yanê şekakî bi me re şax dibê. Yanê em goçeber nê. Em Kekê dixwazî behsa temaşevanê me ji bo şewax. Yanî şewaxa binasin. Şewax kê ne, çi dikin, jiyaneke ça dijîn. Tu piçikekî behsa wî bike piştre jî stranê ser şewaxan yan jî stranê şewaxan tu me re bibêje. İşte şewax Şewa xwedanê miyan e. Pezê xwe pir in. Her yekî 500 pez, 600 pez, 700 pez devamlı goçeberiyê dikin. Wana penîrê xwe dertêxinin, penîrê xwe difiroşin. İşte îdara xwe li ser wî pezî ye. Pezê xwe Ser zozanan e, ser jiyaneke xwezayî ye. Şewaxa wisa dijîn ne wisa? Şewax da ekseri li zozanan bi şev roy tişêrîne pezê xwe. İşte vê re şewax dibên. Yani jiyana şewaxan wek ew e pezan re ne, gîha ye, çiya ye, xwezayî ye ne wisa. Jiyana wan wisa ne yanî. Ha tabii işte li çiyan digere ekseri li çiyan pês diçêrine işte ew ke yani gerok e digere goçeber e. Goçeber e. Goçber e. He. İşte jûr bar da vê re şax dibên, bi me re şax dibên. Çiyay Dêrsim min ekseri digerine. Herêma Dêrsimê, Erzincanê, Erzurumê wan dere wisa nav wê hemberê de diçin tenê ne wisa xwe re. Tabî em devamlı a çiyana kulî gerinê me pez çêrandiye. İşte şax, şax. Tu niha tu stranekî taybetmendiyê ku şewaxa me re dibêje tu stranekî dudiya me re bêjî aha kêfa me jî were cî kêfa te jî were cî. Ça dibe he bêje. Bêm ama Da artık yaşlamış bûne nikare fazla. Tu hê gencî tê xweş bêjî ez sa bawerim dengê te xweş derê. Salê me şêş şêş di pênc bûn. Ê tu maşela genc dixuyê. Wek mînanî 50 55. Ha işte em êkê benê. Bêje kerem ke. Ê tabi ser ser şax şax yöresi ez ê bibim yani. Ser herêma şaxa bêje em jî bizanibin. Ha. Wî go bare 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 wexta çiyan Go lê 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 bilmez o min ê tu rabe malê giran giran tu wefkem Wî go lo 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 kesek tunî lo qurban Dostek tunî xebere bide birayê min xelî re kamyonê bikişîn were malê bar ke. Tîw! Go lo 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 bira bar ke lo birayê xelî tu bar ke. Go ber ber çemê Mizûr Baba re dengê ma. Were bê giran giran em to berdem. Nolo berde lo berde qurban denge were bê giran giran berde. Bila ba gaz çiyayê Dêrsimo û bila bi deng de. Tîw. Go keçe vîsal îsal vîsal îsal îsal Gadine vîsal îsal rinde vîsal îsal Go lo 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 şili dibora lo qurba şili dibora Keçerinde içimo berfo axol sera ley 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 bilmez o min içimo berfo axol sera Goley ley ley tuvo goçenge vorgane veli emberde sera ley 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 Bilmez o mi bo ve tevo ve peke vato jeve derdo Tu bime ya meqero ed sozoye çitek berxo xol bereyim.